اوه چندین سالا هاولاتی نحیا شیلادزê dibine qurbanî firoka û topxaneyên Supayê Tirkiya. Carekadî hawlatiyên Şêladizê bi mebesta çûna sergundên xwe bû deverên nêrwarêkan keftîne berhêrişên firokeyên Tirkiya ku carek dî heft hawlatiyên gundên rêkan şehîd bûyne. Şehîdbûna van hawlatiyan di demekî daye ku tanha çendîn hawlatiyên dîyên vê deverên birîndar eljêr çavdêriya tendurustî dane û berdewam daxwaziya hawlatiyan ew e sênorek bu hêrişên Supayê Tirkiya bêhne danan. Dozdê nîvro dengobaz gehişte me gotê çar hawlatiyê şehîd bûy. Em ji bilez çûne cihêrî danê. Em loca çar şehîda çûn. Cenazê wan jî gelek dîrin. Em moyne hêviya wan cenaza. Piştîngî dengobasê dî gehişte me. Got sê dîr şehîd bûy. Me got kîve ye gotê filan cihê. Em jî çûn çand hawlatiyan peyve çûn. Çûne cihêrî danê. Em çûn sehkînê teyarê çilvêrê nehêlaye. Me cenazayê dî dest û pêtwî ji ve bûbûn. û rojane ev deveret te tu baran kirin. Xelî neşê bişte ser rezobîstana xwe neşê qesta vê deverê biket. Em yanî net mirtahîn bû vê deverê. Em weke tîmê hava hat navlas. Telefon me kir asa gotê çar cenazet şîvedî hane kuştin. Her ne pêşîngî em çûne ava morik derkev sê dî. Sê şehîdî dî. Pêşîngî ev çar cenazet tê maverî. Tanha li sînorê Nahya Şêladizê bi dehan hawlatî ji layê firoka û topxaneyên Supayê Tirkiya şehîd û birîndar bûyne. Ku bû mavê çendîn salan devera nêrwarêkan dihête bomba barankirin û zererên herî mezin ber bi hawlatiyan ketîne û bêbeher bûyne ji derametê xwe. Bê helwîstiya layênên peywendîdar û berdewamiya bordûmanan ev devere berdewam li jêr hêrişên Supayê Tirkiya daye. Dildar Arab Kursat News li Nahya Şêladizê.